Amerîka و Îranê rasterast derbarê bernameya atomî de dest bi danûstandinan kirine. Serokê Amerîkayê ragihand ku Amerîka û Îranê li ser bernameya atomî ya Tehranê dest bi gotûbêjên rasterast kirine. Daxuyaniyek sosrete, di demekê de ku berê rayedarên Îranê daxwaza Washingtonê ji bo danûstandinên bi vî rengî red kiribûn. Donald Trump roja دوشنبه avrîlê li koşka spî di hevdîtina bi serok wezîrê İsraîlê Benjamin Netanyaho re got. Me bi Îranê re rasterast hevdîtinên me hene û ev hevdîtin dest vekirine û dê roja şemiyê jî bidomin. Li pêşiya me civîneke gelek giring heye û em ê bibînin ka de çi bibe. Ez difikirim ku her kes razî ye ku gihîştîna li hevkirine ve bijarkek çêtir e, wî got jî. Rêzdar Trump zêdetir li ser vê yekê rave nekir. Li careke din tekez kir ku nabe komara İslamî xwediyê çekin atomî be. Serokomarê Amerîkayê careke din tekez kir ku eger danûstandinên nîhayên rasterast di navbera Amerîka û Îranê de encam negirin, de Îran bikeve metirsiyeke mezin.